Dijivîn encûmena asayîşî ya netewên yekbûyî ya derbarê Sûriyê da çekdanîna PKK û peymana di navbera Qesedê û Şamê derket pêş. Dijivîn encûmena asayîşî ya mehaneyê ya li ser Sûriyê da hemabêje hemû endamên encûmena asayîşî pêşvaziya peymana di navbera Qesedê û Şamê kirin. Bi taybetî jî di civînê da Fransayê amaje bi vê yekê kir ku divê sozên ji bo Kurdan hatine dayîn werin bicihanîn. Daviyê de em hêvî dikin ku sozên ku di derbarê Kurdên Sûriyeyê de hatine dayîn werin bicihanîn. Banga PKK ya ji bo danîna çekan û ragihandina hilweşandina xwe derfeteke ku ji bo parastina yekîtî û yekparçeya axa Sûriyeyê were bikaranîn. Her çiqas Îran û Tirkiye endamên encûmena asayîşê nebin jî daxwaz kirin û beşdarê civîna Sûriyê bûn û derbarê PKK û Qesedê daxuyaniyên gelekî girîng dan. Em daxuyaniya PKK ji bo çekberdanê pêşwazî dikin û wê wekî gaveke girîng ber bi redkirina tundutujiyê û xurtkirina aramiya herêmê ve dibînin. Em hêvî dikin ku komên din ên çekdar û terorîst ên girêdayî di nav da pêjak jî dê vê rêyê bişopînin û beşdarî aştî û ewlehiya mayîndeya herêmê bibin. Turkey calls for the immediate and full implementation of Tirkiye tekez daxwaza temamî bicihanîna peymana di navbera Şam û Hesedê de dike û bi awayekî ku wê rêveberiyeke navendî ya yekane li seranserê Sûriyê soger bike. Tirkiye amade ye ku bi rêveberiya Sûriyê re hevkariyê bike, da ku navendên ragirtinê û kampên li bakur Rojhilat ewle bike û pêşî li vejîna terorê bi hemî form û xiyangên wê wek Daişê bigire. particularly from Daesh. Şandeyî taybet yên netewên yekbûyî ji bo Sûriyê Geir Pedersen jî bi awayekî online ji Şamê beşdarê civînê bû û di civînê da raporta xwe parve kir bi endamên encûmena asayîşê ra. Pedersen balkişan li ser rakirina cezayan ji ser Sûriyê her wiha peymana di navbera Hesedê û Şamê. Peymana dehê adarê hincî derfeteke dîrokî ye ji bo çareserkirina yek ji pirsgirêkên sereke yên ku li Sûriyê maye di qonaxa veguhêz de. Em berdewam piştevaniya xwe ji bo vê berfirehtir dikin ku serkeftina wê ji bo serkeftina qonaxa veguhêz pir giring e. Pedersen berdewamî di raporta xwe da balkişan li ser êrişên İsraîlê yên li Sûriyê, girîngiya kanûna bingehîn û hilbijartinek azad. Her wiha Pedersen got ku li dora bendava tiştînê tund û tujiyên xemgîn tên dîtin. Hem di daviya Nîsanê da û dora jî vê hefteyê li wir pevçûn dîtine. Her çiqas ew demek dirêj bû li wir pevçûn çû nebûn bi seya diyalogê. Pedersen dibêje ji bo her du aliyan jî lihevkirin hewce ye ji bo aramiya Sûriyê û herêmê û divê diyalog berdewam bike. Sinan Tunçdemir, Rûdaw, Netewên Yekbûyî, New York.